Çend salan beri tu efendim Müslüm Zevici. Zevici? Zaro ağa navekî wiha ku li hemû dinyayê pir baş tê zanîn ji ber ku li gor Pirtûka Guinnessê ya rekoran ew mirovê herî temendirê jiyê cîhanê ye û 156 sal jiyaye. Dema ji Zaro ağa pirsîne ku sirê jiyana te çi ye, ewî jî gotiye ku tim mas dixwim. Zaro ağa Kurdekî ji bajarokê Mûtkî yê Bitlisê ye û di sala 1774 da ji dayika xwe bûye û kurê Şemsî Ağayê Bedlîsî ye. Ew di sala 1934 da ango di 106 salên xwe da dimire û li Stenbolê li goristana Eyüp tê binavkirin. Ew cara yekê di 18 saliyê xwe da tê Stenbolê. Demekê li vir dijî û dûra jî vedgere bajarê xwe. Lê piştra dîsa tê Stenbolê û heta mirina xwe jî li vê derê bicih dibe. Zaro ağa mezine Kurda ye. Wênegirê Kurd yê navdar Çerkes Kara da demeka dirêj li ser Zaro ağa lêkolîn dike û dikeve pey ciyê gora wî û herî dawî li nav goristana taxa Eyüp tirba Zaro ağa dibîne. Eska 30 saliye basa Zaro ağa tıkım cara çi düğünüm dixunim. Ya servi çi düğünüm ez gişki dixunim. Mara zaf fantastik dahat. İsal mı got az havalem Eyüp'e hene. Eci merzeli goristana Eyüp'e zaf hastıkım. Ciki evet em bejin çi tarika Osmani, tarika Cumhuriyet, tarika herkesi he, tarika Kurda. Gıvran mezine ve naskırne ve gıvrane. Got az bis evi tırbavi vraya. Zaro ağa li Stenbolê gelek karan dike. Di sala 1853 da di avakirina mizgefta Ortaköy'da dixebite û di çêkirina leşkergeha bi navê Selîmiye Kişlasî da jî kedawî heye. Lê ew herî dawî li Stenbolê taxa Beyazîtê li qada hemalan dişixule û dibe serokê hemû hemalan. Dîroksanê serdema Osmaniyan Abdullah Cevdet ku bi xwe jî Kurd e cara yekê di sala 1913 da bi Zaro ağa re hêpevînekê dike. Piştî wî jî Zaro ağa ji ber temenê xwe yê mezin di reklaman da cî digire û bala dinyayê jî wê demê dikişîne. Sala 1920 neha da dünya fark dike. Merveki ha heye, emre ha zede, Amerika teni vihildinin dön. Vara bekes, derdixine tiyatora, derdixine sirka, derdixine şova, wan dera dine xewatê millet resim pê dikişîne $10, jin tên paş dikin $15. Zaro ağa li gorî hin cêderan 13 li gorî hin cêderan jî 29 zewac kirine û tevî ku hin çavkanî dibêjin 13 zarokên wî çêbûne lê kesek rastiyê nizane. Dema ji wî zewac hatiye pirsîn ew jî gotiye ku ez bi kêra dizewicim pîr dibe û dimire. Zaro ağa 10 padişahê Osmanî dîtine û bûye dîdevanê serdema Mustafa Kemal ku komara Tirkiye damezrandibû. Pirtûka Guinnessê diyar dike ku Zaro ağa heta niha kesê herî temendirê jiyê cîhanê ye. 106 sal jiyan nebûye para kesekî din. Lê ewî jiyaneka belengaz li peyî xwe hiştiye û di nava xizaniyê da ji vê dunyayê bar kiriye. Lê tiştekî balkêş heye ku li ser vê dinê kesê ku herî dirêj jiyaye Kurdekî Bitlisê ye. û ew jî dilê hemû Kurdan geş dike û cihê şabûnê ye ku her roj nivîs û lêkolînên nû li ser wî kesê bêhempa tên nivîsîn. Vê vaxtê evet Amerika kriz heye, ekonomik kriz döjin. Bunalım, ekonomik bunalım. Vê bunalımê da çi qezenç dike gişkî dest hildidin bê pere dizvirettê Türkiye'ye. Başê döne İngiltere'ye, döne Fransa'ya, döne Almanya'ya, döne Yunanistan'a. Fakir öz vakti Osmanlı peynakevin, konsolos tünenin, keseki tüne, zaman nizane, zaten Türkiye ran nizane. Zaro ağa 106 sal jiyaye û di dîroka mirovahiyê da jî ciyekî giring digire. Eva 9 salê jî di vê goristanê da bin axe. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Stenbol.